Guhdarên delal, ev programa ku nav dibe Padşatiya Xwedê, Xwedê bona we û malbetên we hazir kiriye. Bi vê xizmetkariyê hûn ê padşayê Padşatiya Xwedê nas bikin, hê kûr bineliyên wê, qerar, rabûn, rûniştin û kerem û daxwaza Xwedê bizanibin. Xwedê alî we bike ku hûn vê padşatiyê hildin ku jîna we ya heta hatê hebe. Kerem kin werine padşatiya Xwedê. Guhdarên delal, guhdarên hêja, dîsa bi rehma Xwedê em îro li ser ekranê we ne. Bira dua dirozgê Xwedê, rehma wî, kerema wî li ser we be. Ku dîsa li hev anî ku em îro li ser gotinên jîna heta hatê binêrin. Hûn zanin ku gotina me vê komê issa got gotina me ya komî bona padşatiya Xwedê tê gotinê. Lê çawa me dît ku Xwedê heta me bigihîne padşatiya xwe gelek kar dike, gelek. Rast em tenê bawer dikin û ji me tê xwestinê ku em wî re qayil bin û gudariya wî bikin lê karên mezin Xwedê bi xwe dike nava me de, ji me der. Çawa me cara din dît Xwedê bona ku em bigihîjine padşatiya wî çimkî merivê nû gerekî here padşatiya Xwedê. Xwedê got tu kes padşatiya min nabîne heta ku nû nebe. Ji bo wê yekê çawa wî gune afû kir, isa jî karekî baş qe jî kir. Bûyîna nû da me. Baxşandin karekî din e, bûyîna nû karekî din e. Paşê rast hesabûn da me. Niha em ê li ser karekî Xwedê din binêrin ku Xwedê me dike warê xwe. Yan em ê war bistînin, warê Xwedê bistînin. Demek li vê têmayê de, li vê xeberdanê de em ê li ser sê rastiyan binêrin. Firqiya nava war de bûyîna nû û rast hesabûnê ya dida meriv çawa warê Xwedê distîne ya sisiya îzbatiya wê yekê ku em warê Xwedê ne, em bûne warê Xwedê. Berê Xwedê bona merivan karekî mezin kir. Fikra tu kesî re derbas nedibû. Ev ne bi heş aqilê me ye. Xwedê bi xwe ça padşa ewî Bi xwe ev qerar daniye, ev rem kifş kiriye, kerem kifş kiriye û wê rem keremê ça dibe mervan re bona mervan tîne serî. Lê sed heyf ku gelek meriv li roja îroyîn naxwazin li Xwedê re qayil bin. Lê kê ku qayil dibe ew dibe warxwirê Xwedê. Xwedê mezin çawa dibêje gerekî em wî re qayil bin. Heger min re dibêje tu gerekî mesele mesele vê karî da vî karî da mezin bî ez kî me wekî bêjim na. Dawid re got ez ê dua dirozge mala te malbeta te bikim te bikime padşakî gelek zor. Dawid padşa got Xwedê bi rastî ez ne hêja bûm. Malbeta mala bavê min jî ne hêja bû vê keremê re. Lê gava tu dibêjî bira gotina te be, bira qerara te be. Çi dibe qerara te ser çawa. Bona wê yekê em heskî ji hiş aqilê me mezin e lê Xwedê gotiye ew wî qerar kiriye. Yekê em ji qerara wî yanî daxwaza wî ser çawa. Demek em ê dest pêkin ji para yekê de firqiya war bûyîna nû û rast hesabûnê. Gelek meriv vê yekê şaş dikin. Wan tirê bûyîna nû û yan rast hesabûn û war. Bûyîn yanî çaxe meriv dibe warê Xwedê ew weke hev in. Lê kitêba pîroz dibê na. Demek bûyîna nû çi îzbat kir ku em ji binyata Xwedê dibin û hesab dibin warê lawên Xwedê. Xwedê ev qerar kiriye. Rast e Îsa lawê Xwedê ye yê Xwedê ça bêje ku ruhê wî Xwedê bû. Lê em ne mîna Îsa Îsa dertên. Lê Xwedê rojê pêşin daye me lê ser ji hesab kiriye ku bi Îsa gelek lawên wî hebin. Demek ev tişt me pişk neke Xwedê qerar kiriye gerek em dayîna Xwedê re qayil bin. Demek firqiya wan yekan çi ye? Bûyîna lû nû îdî em naxwazin bi hejmarên em bêjin hevokên kitêba pîroz bixwînin bêjin çimkî me xandiye wexta bona bûyîna nû mesele divê li nava meriv merivê bawermend da binyata Xwedê ye nû pêş de tîne. Û meriv wisa dibe lawê Xwedê. Demek firqiya war standinê yan war bûyînê rast hesabûnê û bûyîna nû çi ye? Bûyîna nû binyatekî nû dide, dixuliqe, nava me de çêdibe. Em dibin lawê Xwedê. Lê Mesele rast hesab bûn. Merivê bawermend ji Xwedê de rast tê hesabê. Bi dîwana Xwedê wî bê sûc hesab dikin û nakeve ber dîwanê. Ew bê ceza dimîne. Dinêrin bûyîna nû em kirine lawê Xwedê. Ewa ceza ser me hildan. Karên başqe başqe ne. Lê warbûna me yanî warbûna bawermendan vê yekê de kifşe. Xwedê hebûkê dide meriv. Bûyîna lawê meriv başqe ye, hebûk başqe. Lê belkî yek bêje de wekî em lawê Xwedê ne wek sene wê me ew em bêjin lawê Xwedê ne yekî war jî bide me. Lê eva heger Xwedê qirar nekira tu kesî nikaribû bistanda. Mesele hebûne wext na jî. Gelek lawên meriva hene lê Mesele padşak dixwaze warê xwe, warxurê xwe ji lawê xwe yekî nas bike. Hemû nabine padşa, ji wan yek dibe padşa. Dibe warê textê wî. Lê li cem Xwedê Cûrekî din eva em ê li ser wê yekê binêrin. Mesele em îzbat kin ku dîsa tiştên wisa hebûne hema kitêba pîroz de. Berî pêş de İbrahim ra, İbrahim Xelîl ra kur bû İsmail. Paşê İshaq. Lê ji wan her da her duyan yek yekî bibûya warxwerê sozê Xwedê. Xwedê hilbijart gote İbrahim, İbrahim qerara Xwedê anî sêrî, İshaq hesab kir çawa warê xwe, warxwerê xwe. Rast e ger hebûk da İsmail bê hebûk nehişt lê çawa warxwerê sozê wî İshaq derket. Ji dîroke em zanin. Pey mirina jina wî serê re dîsa İbrahim zewicî dîsa law ji wî re bûn lê ew jî nebûne warxwerê İbrahim. Demek ev çi dixwazim bêjim dikare gelek lawê merivan hebe lê tenê yek bibe warxwer. Usa jî hema İshaq bixa kurê İbrahim du kur wî re bûn Esaw û Aqûb. Lê ji wan her du kuran yek bû warxwer. Yanî Aqûb ku paşê navê wî danîn Îsraîl. Lê Aqûb re donzdeh kur bûn. Û Aqûb çi kir? Aqûb her donzdeh ji weke hev kire warxwerên xwe lê dîsa dibêjin bi qerara Xwedê ne ku xwe serî xwe. Demek ev ji bavê ve girêdaye, ji qerarê ve girêdaye. Yek dixwaze tenê bide yekî, yê din dixwaze bide mesele dudan yan donzdan. Mesele çaxê min got. Kifşbûnê ha hebûne. Padşa padşatiya xwe daye kurekî xwe. Lê mesele wî dikaribû padşatiya xwe nîvî kira bida du kurên xwe. Lê isa nekir. Wî ça xwest isa wesiyat kir. Ça bêje ku yek bibe warxwirê wî. Niha em ku dinêrin belê ne tenê lawê ji meriva bûyî yê xûn û goşt dikarin bibine warxwir, lê usa jî yê ne ji wî merivî bûyî. Mesela dibe ku zarê yekî tune be, ew zara birayê xwe yan zara xwişka xwe yan ji zarekî nenas hildide û tîne xwe re dike warxwir yanî mîratxwir. Belê dikare hebe jî zarê merivan jî hebe lê meriv rê pê re bibîne bije ez dixwazim hebûka xwe wesiyat bikim aha bijim binivîsim li ser zara birayê xwe. Demek tiştê sa kitêba pîroz de dîsa kifşe Mûsa ku paşê pêxember derket Xwedê ew kifş kir çawa pêxember gava ji diya xwe bû hingê tiştên zehmet hebûn li ser avê danine li ser nava selikê danine ser avê qîza Firawunê yanî padşê Misirê Mûsa li ser avê dît. Paşê bir da kulfetekê lê wî nizanibû ew kulfet dayika Mûsa mezin kir çaxê mezin kir îdî nêzîk wekî şîr hate birînê anî da qîza Firawun. Qîza Firawun Mûsa xwe re kir xayê hebûka xwe. Û çi dibêje? Dibê Mûsa derketin Serê duda dehan de dibe anîne cem qîza Firawun Mûsa. Wî girt navê wî danî Mûsa, qîza Firawun navê wî danî ku tercüme dibe ji avê derxist. Demek me got heye mîratxwir heye warxwir. Firqa wan çi ye? Warxwir û mîratxwir weke hev distînin hebûkê. Em bêjin her du jî hebûkê distînin. Aliyê standinê de mîna hev in. Lê aliyê lawbûnê de yek yê war distîne, hebûkê distîne ew zara isa bêjim helal e. Lê mîratxwir ew e yê ku ne ji wî dê bavê ye lê hebûkê dîsa distîne lê merivê din re hesab dikin çawa Mîrat xwe mîrat stand. Dîsa em pêş de herin wisa jî kitêba Rût heye li nava kitêba pîroz de xasiya Rût Noyemî kurê xwe anda kir ew bi çi nexweşê mirin heger bûka wî bê zarok ma çû mêrekî din stand. Lê dîsa Noyemî ew zarok hilda anî kişande pêsîra xwe û xwe re zarok hesab kir û dibêje heta ku kulfetên yanî jinên der cînarên wan yan cîranên wan wan aliyê xwe de nav wî zarokî kir navê wî danîn Ovêd, Ovêd jî kalkê Dawid padşa bû yanî bavê bavê Dawid Yêşa bû. Û dibê Gotin îro li Noêmiyê re kurek bû. Noêmî kurek anî. Ew hesab bû ça kurê Noêmiyê. Em dinêrin ku ne ji wê dinê ketiye. Lê qirarê sihe bûne îro jî hene ku meriv dikare zarokan hilde û bike hesab bike binivîse xwe re çawa zarok û hebûka xwe bide. Demek em dinêrin qirara Xwedê çi ye? Wisa jî wextekê çaxê zarokên Îbrahîm yan Îbrahîm Xelîl tune bûn, Xwedê soz da ku dad rozge wî bike, hebûkekî mezin bide. Dest pê bûn 15 du siyan da nivîse dibêje Îbrahîm Xelîl got çî min rane aqas hebûk zarokê min nînin, zuretê min tune ne. Va Êlyazerê ji bajarê Damaskê yanî Dumişqê berê digotin serweriyê ser hebûka mala min dike, çi jî heye bes wî ye ew ê bibe mîratxwirê min. Lê Xwedê got na ez ê. Zarok bidime te sed salî de kurek em bijin berî bibaxşînin pêş de berî sed salî kurek daye İsmail bû lê pey İsmail re sed salî de İshak daye. Demekî di melê nihêrî firqiya warstandinê bûyîna nû û rasthesabûnê başqe başqe ne fikrên wan standina wan. Niha em ê derbas bin usa jî me dît ku kê dikare bibe war xwir. Niha em ê para du da binêrin meriv çawa warê ji Xwedê de distîne. Çawa distîne? Çawa me got, meriv dikare warê xwe bide yekî, yanî hebûka xwe bide yekî, dikare bide bela veke, yanî pare veke li ser hemû zarokên xwe. Xwedê jî mîna Aqûb, mîna Îsraêl, navê wî Îsraêl paşê danîn, çawa ew hemû hebûka xwe pare veke li nava donzdeh lawên xwe de, Xwedê jî hebûka wî gelek e, pir e, dixwaze bela veke ser hemû lawên xwe. Usa jî kitêba pîroz dibêje em bi tevî Îsa Mesîh hevalê war standinê ne. Îsa Mesîh çawa law ji Xwedê de war stand, hebûk stand, lê Xwedê qirar kiriye ji me her kesî xay hebûk ke. Îdî çapa wê, cûrê wê ez nabêjim, lê ji Xwedê de her kes wê war bêne hesabê û war bistînin. Hebûkê bistînin. Demek Romiya heşt 15 hevdan da dibêje. Xwezim we re bixwînim. Ku çawa meriv yê nûbûyî Xwedê destûr daye ku ewana bibine warê Xwedê, warê Xwedê bêne hesabê. Usa jî Efesî yek pênca dixwînim bona we yek pênc û deha da donzdeh bixwînim. Belê. Çi dibêje? Ewî yanî Xwedê bi destê Îsa Mesîh hê pêş de kifş kiribûn, kifş kiribû. Çawa li dilê wî xweş tê. Yanî Xwedê xweyê hebûka xwe ye çawa dilê wî xweş wî qirar kir isa kir. Çawa dilê wî xweş hat ku me bike warxwirên xwe. Belê, eva yeka ji Xwedê de hatiye qirarkirinê ku em bibine warxwirê wî. Rêza deya donzdeh de jî hanûs e ku hema wext ser hev de bê, divê tivdîra wî wê miya ser be ya tivdîra Xwedê ku qirar kiriye ku her tişt bikeve bin serwêriya Mesîh. Him her tiştên li erdê him yên li ezmên. Bi vî awayî divê em bûne warxwirên Xwedê ev yek ji Xwedê de qirara wî bûye. Hê pêş de kifş kiribû ku her tişt anegorî daxwaza wî û qirara wî be ku em pesnê rûmeta wî bin. Em ên ku hê pêş de Mesîh da guman in. Demek kê dikare bibe warxwirê Xwedê yê ku me Îsa Mesîh da guman in. Bi destê Îsa Mesîh çimkî Îsa Mesîh xweyê her warê Xwedê ye bi wê Xwedê divê tevî Îsa Mesîh xaypar dike hemû lawên xwe. Îsa jî merd e. Nabêje na tenê min re. Demek kî ku baweriya xwe Îsa Mesîh tîne Xwedê wî dike warxwerê xwe. Îsa jî em dinêrin gelek cihan nivîsare yek Petrûs sisê 18 bîstî de Galatî çar heftan de nivîsare Galatî sisê bîst ne de İbranî yanzdeh heşteha de gelek gelek nivîsar hene ku Xwedê em kirine warên xwe warxwerên xwe. Lê îzbatiya vê yekê çi ye ku? Em ê bistînin nivîsara Xwedê ye berî pêşda. Xwedê çaxê soz dide û sond dixwe ew sond û soz derew dernayn. Ji bo wê yekê Romiya 4:13 da 14 dudan da ya 14 da dudu Korintî bibaxşînin. Romiya 4:13 çaran da dudu Korintî 1 8 22 da İbranî 6 13 20 da gelen ca nivîsar ku Xwedê soz daye me bike warê xwe û ew derew nake. Gumana me vê yekê de ye. Usa jî nixamtina ruhê pîroz Xwedê çaxê bawermend tên bin ruhê pîroz dinixême ew hesab dibe ev bihêya warstandina Xwedê Romiya 8 15 17 da saj Efesî 1 13 14 da dinivîse ku ruhê pîroz bihêya warê warstandinê ye. Bira Xwedê dua dirozge we gudara bike kê ku hela hê nebûye warxwerê Xwedê em wê vê dua dirozgê dixwazin ku hûn jî bibine warxwerê Xwedê. Me programa xwe ser hev de anî bi vê yekê em razî ne ji Xwedê ji we ji ku we gudariya me kir bira dua dirozge û kerema Xwedê li ser we be careke dinê em ê bi rema Xwedê li ser ekranê we bin. Gudarên hêja, heger pirsekî we hebe hûn dikarin bi wê adresa ku li ser ekranên we ne me re binivîsin û em ê gelek şa bin ku dikarin we re xizmetê bikin çavê bersiva pirsê we bidin. Xwedê we hez bike.